Xelkê Sûriyê û gelek rewşenbîr dîroknasên Sûrî nas dikin yanî Kurd li ser axa xwe ne. Dîrok miletekî dîrokî ye. Xwedî çand e, xwedî dîrokek resen e, xwedî ziman e. Lê ema welatê wî hatiye perçekirin. Em Kurd in lê em di Sûriyê de ne. Wisa ye. Mafekî me rewa heye. Her kes vê zane. Pekê va mersûma sêzdemîn a ku 12 sêzdeyî ma çele dema ku derket piştî şerê Helebê bû. Piştî şerê êrîşa li ser Şêx Mexsûd û Eşrefî bû yanî. Yanî wan xwest çi bike ji te te bi şikî bigire no tu şikî ye. Te têk çûye. Te derbe xwariye. Wî tûnî te bigire dest yanî. Gelê me ev tişt qebûl nekir. Rêveberiya me va tişta qebûl nekir. Me li hemberê tewr nîşan da. Em miletek hesan nînin yanî. Mafekî me heye. Em xwedî berxwedanek dîrokek mezin in. Di Sûriyê Sûriyê de me rolekî mezin lîstiye. 100 salî berê heta vê demê jî ji bo avakirina Sûriyekî xweş, Sûriyekî Sûriyekî ku xwedanliqê li hemû Sûriya bike, em Kurd me pêşengtî kiriye û me rolekî sereke jî di avakirina Sûriyê de û parastina Sûriyê de jî em rolekî mezin jî rabûne. Çima îro wisa nêzîk dibin yanî?